Careke din silav û gulav ji navenda Radyo Bîr FM temaşevan û guhdarên me. Kesên ku guhdarî me dikin diriya pêla FM 103.5 kesên ku temaşeyî me dikin diriya rûpela me re bûyer erebî. Wekî me dabû diyarkirin îro wê du mêvanên me hebin. Mijara me ya ku em ê li ser biaxivin rûpelek bi navê Ferhut Kon Ferhet Ehlkon Mezînê kêfxweşiya we û kêfxweşiya malbata we li gel Zînê. Ev rûpel jî diyariyan ji bo xelkê Rojava pêşkêş dike ji xwe diriya têkiliyan û em ê bêhtir jî nas bikin di derbarê karê vê rûpelê de çawa wan diyariyan digihînin Rojava çawa bela dikin. Îro jî dê her du mêvanê me Birêz Zînê Oso ji Almanyayê berpirsa vî projeyî wê tevlî me bibe, Birêz Şêrwan Reşîd karmendê li vê derê li Rojava dixebite, ji xwe karmendek rûpelê ye. Roj baş ji te re bi xêr hatî. Belê roj baş ji we re û ji hemê karmendê bûyerê fêv re em spasiya we dikin û ev derfet da me em dengê xwe bigihînin milet. Gelek spas bo te. Em bêjin Birêz Zînê jî niha riya telefoniya jî Li gel me ne ji Almanya tevlî me dibe diriya WhatsAppê re roj baş bi xêr hatî. Roj baş. Deng baş tê bawerim. Destpêkê ez ji te vê pirsê bikim birêzînê gelo tu bêjin destpêka Vî projeyî tu bi me re parve bike, hizra vî projeyî, fikra vî projeyî bi me re parve bike, fikreya wê ji ku hat, kî xwediyê vî projeyî ye? Fikra han ji xwe li hemû cîhanê heye, bes li Rojavayê Kurdistanê tune bû. Ez heşt sal li Elmanya bûm, min xwest ez tiştekî dilê malbata xwe xweş bikim. Min hebûn li Şamê min bi wan re tekîlî kir. Min bi wan re ji hevalê xwe re diyar ji wan şandin gelekî kêfxweş bûn. Min xwest ez diyarî malbata xwe jî tiştekî bikim lê bes tune bûn mixabin. Rabû min got ez karim kêfxweş bikim malbata xwe û miletê Rojava. Deng tê birîn bi rastî xwe telefona me hatiye birîn Hîloz. De birêzînê tu dengê me dibîze? Ez dibîzim xweş. Belê kerem e. Di 2020 de nota min xwest ez rûpelekê Facebook vekim û ez kêfxweş têxim û pêşniyat û me ser Facebook dişopînin. Bi rastî deng ne zelal digihê me tê birîn bawerim ji ber rewşa înternetê em dubare têkiliyê bi te dikin birêzînê û vedigerin. Birêz Şêrwan careke din bi xêr hatî. Hetanî ku têkiliya me jî li gel Zînê baş bibe. Mekanîzmeya karê we li gel Zînê çawa ye? Em bêjin hûn şîrove bikin bêhtir li ser vê mijarê. Yanî aliya karê we çawa ye li gel Zînê? Bi rastî aliya karê me Di riya telîfonê re ye, di riya WhatsAppê re ye. Belê. Em êvara telebiya xwe digirin. Li gor telebiyê telebî tê enwanê malê tê, numara telîfonê jî tê. Sibeha em telebiya xwe teban ez ditebiqînim û ez li telîfonê dixim numara telîfonê, tam enwanê malê digirim. Ez dibim ji malê re. Ger têkiliya me li gel Zînê hatibe girêdan, careke din dibêjim roj baş bo te. Tu dengê me baş dibihîze. Birêz Zînê te digot ji xwe di sala 2020 de we dest vî karî kirî yan di kîjan salê de ye? Bawer im te got di sala 2020 we dest bi vî projeyê kiriye. Çawa kar li ser wê tê kirin? 19 meha hefta 2020 ev çar pênc meh em me dest bi vî karî kiriye. Belê. Armanca we ya sereke ji vî projeyî yan hedefa we ye sereke çi bû ji vî projeyî? Rastî armanca min e yekê ez dixwazim ev pirsek ne aborî lê bes min dixwest hestekê xweş û moralekê têxim dilê milet wek ku min berî got min dixwest têxim dilê malbata xwe di. Mija yanî pêşî di û min dît kêfa malbata min gelkî hat wexta min war rîşandin min xwest ez têxim dilê malbatê Rojava jî di. Em ji xwe me niha birêz Şiro jî pirsî aliya karê we yan mekanîzmeya karê we li gel karmencên we yên li Rojava ger hûn şîrove bikin çawa hûn kar li gel wan dikin birêz Zînê? Rastî karê me tiştek bi ya telefonê re bi ya WhatsAppê re ye. Ez nimra ji fermandê xwe re dişînim. Wan Reşîd re û cê ku xelk lê rûdinên û çi diyariyê dixwazin û ew hazir dike û ji malbata re. Belê. Di kîjan bêjin di kîjan demê de hûn têkiliyê yan têkilî bi we re tê kirin çawa li gel şopîner û peşdaran têkiliyê dikin? Rastî ez karim bêjim çar saeta ew ji vir dinivîsînin ser Instagram bi WhatsApp bi Facebook bi lê bes wexta dema min hebe ez li wan milet vedigerînim. Baş e. Birêz Şêro gelo ofîsek we tenê li Qamişlo heye? Hûn tenê daxwaziyan li nava Qamişlo belav dikin yan bajarên dîtir jî hene? Bi rastî na em li her derê em dirin. Ez çûme heta Dêrikê, heta Tirbespiyê, Rimêlan, gundê derdora wê. Ez çûme heta Til Temir, ez çûme heta Hesekê. Ez li bajaroka teva digerim yanî. Çi talebya gi tê kirin li gorî enwanê ji mir tê ez dirim wî enwanî kwê de bi em dirin. Baş e em bêjin terwîca kar li vê derê çawa ye? Hûn çawa karê xwe bêjin bi xelkê li vê derê re parve dikin çawa terwîc bo wê tê kirin em bêjin? Terwîc bi rastî gelek dost û hevalê min hene destpêkê ji xwe li ser ereba min jî Navê rûpela min î Facebook e. Gelek hevalên min dît pirs kirin ev çi ye ev çawa yî min fikre digihand wa û yanî pelya me jî heye û di riya rûpela Facebookê re jî yanî baş bela bûyî. Em vegerin cem birêz Zînê. Tu dengê me dibihîzî bawerim? Hûn çawa têkiliyan bi xwediyê diyariyê re dikin ku ev diyarî wê bê ji we re? Şêrwan Reşîd Malê Rojava bi kidiriya telîfonê re. Em vê pirsê jî bikin. Gelo tu pirsgirêk yan kêmasî em bêjin di daxwaziyan de bo re derbas bûne di vê demê de dema ku hûn tê de kar dikin em bêjin ger hineka diyariya xwe neecibandiba wek ku nemûne em bibêjin. Bi rastî tiştekî wilo heta an bi me re çênebûye. Çiqasî zehmetiya kar heye wek 24 saeta tiştê mecbûr dibe. Bes wexta diyarî digê malbata ewqas kêfxweş dibin û rastî telefon dikin û spasiya me dikin. Yanî kêf mal kêf xweş dibin gelkî malbatê ê Rojava him ê vê yekê kêfxweş dibin. Baş e. Birêz Şêrwan em ji te nas bikin mewqifek ku di bêrdanka te de bi te re maye, di kar de ji xwe ku bi te re derbas bûye û hîn di bêrdanka te de maye, tu me re parve bike. Bi rastî telebêk li ba min hebû min hazir kir dikare bêje destpêka rûpelê bû. Belê. Enwan ji min hat, nav ji min hat. Ez pê re ştexilîm zilamekî baş bi emir mezin bû. Ji xwe karê me kêfxweşiya yanî bav û dayika ye. Ez pê re ştexilîm merheba merheba ez min enwanê stand ez çûm ba wî min xiradî danê. Ez meşiyam ez jê derbas bûm ew wî baş fikre ji min negirtibû bi rastî. Ez pêr ştexilîm hingî fêkî bû, mewalih bû, tiştê wilo bûn. Zarokê îşandibûn. Ez jê derbas bûm, şixulê pênc deqa nefsa numarê li min geriya. Min cewab da kerem bik mamo. Go xwarzê go te gotiye ev zarokê te ji Almanya şandine. Bes ev xiradê sûkên yanî ne Elmanya. Yanî tiştekî wilo gelekî xweş bû. Ew wî şaş girtibû ji min. Em vê bipirsin ew diyarî bêjin tenê ji bo munasebatan yan çawa ye? Na, diyarî me her tişt biriye. Munasebat Eid Mîlad me biriye, moneta malê me biriye, me firavîn biriye, me her tişt biriye, me şekerê eydê biriye. Diyafa malê me biriye, me her tişt biriye. Birêz Zînê ez vê pirsê ji te bikim, bêjin ji xwe me niha ji birêz Şêro jî pirsî ku çawa terwîca kar li vê derê dibe û jî behsê kir ku li gel dost hevalên xwe car caran vî projeyî bi wan re parve dike. Li wê derê em bêjin li Elmanyayê gelo îqbal heye ji aliyê xelkên wê derê de? Hûn hûn wek berpirsên vê rûpelê çawa terwîca karê xwe li wir dikin? Tedî rûpela me ser Instagram, Facebookê û di grûpê din de jî em datînin. Yanî duriya rûpelê Facebook û Instagram tenê yanî em wilo yî. Zêdî wilo em nikarin. Tu dibîne em bêjin îqbalek heye ji aliyê xelkê ve ku bi we re diaxivin, daxwaziyan dikin? Erê rastî gelek heyî carê ez li ber nagêm ez li bersiva hemûka bikim di carekê re dizanî heyî rastî heye îqbal ji xelkê heyî ser kêfa gelek xelka tê. Baş e çi zehmetî bi te re derbas dibin em bijin di dema kar de? Bê zehmetî ew xwestine bes mixabin yek datîne dixwaze ez di nefsa qa danî xwe re ew tenê ji min re dinivîsînin ez venagerînim wana. Baş e ew behsê dike ku dema ku dereng dimîne di bersivdayîna daxwaziyan de ew dibe pirsgirêkek bo cem wê. Bêjin daxwaziyek zehmet giringtirîn daxwazî û zehmet bêjin giring giringtirîn daxwazî û ya zehmet ku hetanî niha hatiye ji we re çi bû? Bi Xwedê heta ana tiştek zehmet nehat xwestin yanî tik tiştê hene li Rojava êm dibînin yanî tişt zehmet heta ana rastî nehatî xwestin. Birêz Şêro hestê belê. Na malê yanî tê xwestin gelek xwarin tê xwestin. Belê. Birêz Şêro vegerim cem te hestê we çi ne çaxa ku tu diyariyekê digihîne xwediyê wê? Ji xwe kêfxweşî ye. Gelek kêfxweşî ye. Car carna ez sibehê heta êvarî diteebim ema gava ku ez diyariyê dibim ji malbatê re ez hestê dê û bav dibînim çawa kêfxweş in bi wê surprayza xwe Ez taba xwe ji bîra dikim bi rastî. Belê. Birêz Zînê em ji te bipirsin projeyên we yên bê çi ne? Em dixwazin tir bibin karin hene hek em dixwazin berî Rojava jî kar bikin. Belê. Bi rastî xwe ji ber rewşa baranê jî deng e pir zeîf tê. Rewşa înternetê jî. Em spasiya te dikin birêz Zînê Oso ji Almanyayê ku tu beşdarî me dibû. Berpirsa projeyê kêfxweşiya we û kêfxweşiya malbata we li gel Zînê ji xwe rûpeleke ji derve bijin diyariyan bo xelkên vê derê yê Rojava diyarî dikin. Birêz Şêrwan vê pirsê ji te jî bikim. Projeyên we yê pêşerojê ku hûn çi difikirin bikin ji bo ku ev projeyê we pêş keve yan bitewire bêhtir hûn çi difikirin? Bi rastî li bajar li Rojavayê Kurdistanê em li baş bajaroka digerin. Projeyên pêş înşallah em li Bakur jî tiştekî wilo çêdikin. Înşallah ew ê jî bi cî bê. Belê. Gelek spas bo te jî birêz Şêrwan Reşîd, karmendeke di rûpela Ferhet Kon Ferhet Ehl Kon Mazînê. Kêfxweşiya we kêfxweşiya malbata we li gel Zînê ji xwe jî rûpeleke wekî me da diyarkirin. Li ser toreyên civakî yan medyaya civakî kar dikin. Daxwazî ji derve em bêjin tên kirin ku diyariyan bigihînin xelkên xwe yê vê derê li Rojava. Spas vê derê ji bo te, gotinek dawî ji te bibihîzim. Spas bo hatina we jî. Ji xwe em spasiya we dikin û spasiya karmendê Bûyer FM dikin. Gelek spas ji bo we. Guhdar û şopînerên Bûyer FM li vir jî em digihêjin dawiya beşê xwe yê hevpevînî li bendî me bin piştî vê navberê xeleka xwe li gel we berdewam dikin.